Tê bîra min, di dibistan de tim dihat pirsîn, dido zêde dido dibe bi çend. Hemû bi hev re dinivîsandin tike çar. Tenê min di hesabta nimreyê kêm danî û dihatim xwar. Ew jî tenê ji ber li ba min wiha bû, dido zêde dido dibe bi yek nabe çar. Li ba min wiha bû, diran û du lêv û ziman nabin bi çar, dibin bi zar, bi hev re yê dikin hewar. Li ba min wiha bû, du dest û du lingê mirov nabin bi çar, di laşek de wiha têne kar. Li ba min wiha bû, tax, xanî, kolan, cadde nabin bi çar, dibin bajar, tê de dijîn dewlemend û xelkê hêjar. Li ba min wiha bû, kok, rih, lik, pêl nabin bi çar, dibin bi dar, hinek kurd, hinek dirêj wekî çınar. Li ba min wiha bû, evîn û dil, delalî û pakî nabin bi çar, dibin bi yar li ba dildar. Ev hemû wiha dido zêde dido dibin yek, nabin bi çar. Yek car gelekin nayêne jimar. Tenê ewî dizanim, eger laşê min sed perçe bikin, min bidin jêr, gilê û reçbar, ez biçim serdar, gotinê dilê min tê serzar. Kurdistan her yek welate û nabe çar.